Li sinorê qeza Amêdiyê nêzîkî 200 mizgeftan hene. Lê ji ber nebûna melaya li pitiriya mizgeftan wotara eyniyê nahête xwendin. Bajêrkê Amêdiyê ku ji 500 malan pêk têt, ji sercemê heft mizgeftên wê bi tenê du divekirîne. Mizgefta mezin a Amêdiyê jî ku mizgefteka dêrîn e, maye pîviya xêrxwaz û xwebexşan ve. Xwedê manîna na xatîba na muezzina na tiştek manîna li vêre. Hemû pîviyo xelkê ve xêro xwe tê nivêjo li berî metkan û eva ya. Eva şimêje nîne? Eva 300 sal pitir e. Her evên bi rojê heta jî dikeyn sekunîne moşkîl bînîn. Vêt êkî bû ma bînin ke em hez dikeyn. Molo Xwedê ye mo. Ma aqofa û filan bol wezoran mo çi dikin bir bû êkî me teyin kin. Rastî Amêdiyê me çi xetîb nînin û çi malo jî me nînin çi îmam jî me nînin. Xêra xwe bo me yek ji dê elûkê têt belaş eloş hema bo me xitba dixînît wekê dijî ya muhmil e. Çi kes çû vê xwe lê naket. Alemeka xêrker xêra gel mizgefta diket, sobix dikin, gazê denê, nivêja berî dikin ema ev mizgefta me li nîveka sîkê em û navê yekî Cemal e û feqîrî em û xizmeta mizgeftê diket bo xêra xwe nivêja berî me diket nîvro îvarî merxeb jî kes nîne hema heçê bo îmam em dê bîtê û teyînê resmî nîne hemî xwe bexşin comê re ew ê têne vêre hemî xwe bexş bo xêra xwe ya em zanîn kesek filsekî nade tê bo xêra xwe xwe ya ez vî mutala em vî melayê me jî ew ê têt xetîbê me ew ê înyo têt ew jî xwe kirotombêlê ji berîka xwe didet. Bangxwazek jî nebûna wotarbêjan li devera Amêdiyê bû du egerên serekî vedigerînît. Ku ya êkê ladan û fesilkirina mamostayên ayînî ye û ya duwê jî nebûna damezrandinê ye ku mawê 10 salan e hatiye ragirtin. Texaş hemiya pitir piştguh hatiye havêtin texa mamostayê ayînî ne. Take texe wekû fermanber tête fesil kirin, gef lê têne kirin, têne dîr êxistin. Take texe welê hatî ku îhtimala hemî ciha bêjin teyînatê teyn. Îhtimala mamostana medresa dibînîn ku îhtimala muhazaran eqdin ev tişte hemiyê teyn. Îhtimala dibînî hêzê emnî ne berdewam ev tiştê hey mesela dibînî def'ek hate teyîn kirin. Bes Texa mamostayê ayînî hemî gava dibêbarin vê çendê eve jî bi wê çendê rastî zivrî te ve ku desthilatdara Kurdî ya elmanî ya sîkularizmî rastî ev sor û sor ya xwe aşkira diketin ku dijatiya tex û çîna mamostayê ayînî diketin. Qeza Amêdiyê ku xudanroberekê berfireh e û şeş nahiye û pênc komelgeh û 158 gundên ava bi xwe vedigirît, mizgeftên wê ji destnebûna wotarbêj û pêşnivêj û xizmetguzariyan dinalin û di pitiriya mizgeftên wê de wotara eyniyê nahête xwendin. Amed Birîfkanê, Kenalê Asmanî yê Peyam, Amêdiyê.